Mahmut abi. Hız. Mahmut abi. Çak. Serbest. Slavet. Slava şeytafet. Slavet. Çak. Serbest. Çak. Dayan. Hündürî Kobaniye da berxwedaniya pîroz îro dîsa dijminên gelê Kurd wekî rejîma Sûriyê xwe bi şekilkî din dide nîşandan. Perwerdeya Dilucî Kuleşkerîya ku me di Akademiya Şehîd Xema de dît ez ê bawayê kerî baş binerxînim. Di her qadê de berbisyarî bi disiplîn bi exlaq kîbar Gel Kurdistan'a varat parazra. Gel Kurdistan'a varat parazra. Stavaya valara. Stavaya valara. Ser şeref hürmet de hay mirvaye. Ser şeref hürmet de hay mirvaye. Sazdım. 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 Barkadan var ezindelara. Barkadan var ezindelara.